HDP iddianamesini yazıladık. Bihinceta ku HDP bûye navenda kiryarên terorî û qesta yekseriya dewleta Tirk dike dubara doza girtinê hat vekirin û îddianameya ku ji aliyê dozgerê Darazê yê Komarî Bekir Şahîn ve hatiye amadekirin, cara duyemî ji bo dadgeha bingehîn ya Tirkiyeyê hat radestkirin. Bekir Şahîn di hevdê adara 2021 da ji doz vekiribû, lê ji ber di dosyayê de îddia nehatbûn piştrastkirin, doz vekirin hatbû redkirin. Hevserokê HDP'ye Diyarbekirê Zeyad Ceylan jî balê kişand ku her carê ku partiyên wan hatine girtin, bi siyaseteke xurttir xwe domandine û kî ku ji vê dozê çi hêvî dike bila bizanibin ku dê ew ê jî negihên wan daxwazên xwe. Ceylan daxuyand ku ew ji bo her hewldan û encaman amade ne û dê dîsa li gor rêyên aştiyane çareseriya pirsgirêkan hewlê xwe bidomînin. Yê ku dixwazin HDP bigirin û حسکروغن HDP پیگرتین HDP آنجی هلبجرن HDP ضعیف بخینن بلاغ بکن آنجی بریوان بدن خو برال دیروکا کونشوپیا که HDP جویت بنیرن هر پارتیه کی مکو هات گرتن شوندا ام بهتر خورتر بون دنگ ما بهتر زیادتر بو و آلترناتیو نوجی بخورا درخستن هول اف یک یعنی بگرتن HDP یک حیال دکن که اوی بسرب کبن دولمن ببن دنگ HDP بربخوا و ببن آنجی رجای خو بلندکن و HDP جی بخینن اوی وان حیال وان د قرصاغ وان دا بمینه. Bir siyasi partinin kapatılması teklif dahi edilemez diye bir hükmün oraya gelmesi lazım. Girtina HDP ango girtina partiyên siyasî li Tirkiyeyê ji bo Partiya Destelat AK Partî jî mijareka fikareye. Ji ber ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî rêveberên AK Partî jî girtina partiyan rast nabînin. Lê şerîkê İttifaqê MHP jî di daxwaza girtina HDP da bi biryar û rike. Şimdi mahkeme burada kapatma kararı Hukuknas û Serokê Partiya Demokrasî û Pêşveçûnê Devayê Diyarbekirê Cihan Ölsen jî balê dikşîne ku partiyên opozisyonê jî bi girtina partiyên siyasî cezakirina civakê rast nabînin û wek Partiya Deva ew jî vekirina dozgirtinê rast nabînin. siyasi ve hukuk yönü aslında birbirinin iç içe geçmiş. Divê meseleyê de aliyê hukukî û siyasî mirov nikare ji hev cuda bike. Sedema ku ji aliyê dadgeha bingehîna Tirkiyeyê ve daxwaza vekirina dozê nehatibû pejirandin, nebûyîna diyardeyên îddiayan bû. Piştî sê mehan tişteke din jî neguherî, lê dîsa daxwaza dozê hatiye kirin. Ez nebawerê me ku HDP bêgirtin û em rast jî nabînin. Lê heger ku dîsa hukuk bêbin pêkirin, li Tirkiyeyê her tişt dikare pêk were. Eger suç hebe ber suç jî diyar bin, duhê ew kes bên ceza kirin, ne ku partî bên girtin, civak bê ceza kirin. Loma jî girtina HDP ne tenê girtina HDP ye, cezakirina civakê ye. Di heftê Hezîranê de daxwaznameya doza girtina HDP ku ji 85 rûpelan pêk tê û li gel girtina HDP daxwaza qedexeya siyasetê ya pêsî siyasetmedaran tê da têkirin jî ji bo dadgeha bingehîna Tirkiyeyê duyemîn car hat radestkirin. Nihadê ew doz bê vekirin anna û dê çi biryar bê dayîn ciyê meraqê ye. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.